Mahkumları bekletirim çıkarmam. Ha, kim o? Yani bas bu sat roşam li vê derê ne. Dema ser xebatê xwe bûn, xebatê çapemeniya hatin girtin. Armanca girtina we jî ev bû ji bo wê demê ji bo Helebê çalakî hatin kirinê taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Armanc ew bû ku dengê Bakur, dengê Rojhilat, dengê Başûr negihe Rojava. Ez bijim dengê xwişk û birayên Rojavayê yan jî gelê me yê Rojava negihe wê derê. Armanc ew bû ku dengê çapemeniyê xurt bikin û bi vê jî nehêlin dengê me biçe wê derê, tilîliyê me biçe wê derê. Vê yekê çapemenî dike, ji ber wê her tim çapemenî dikin armanc û dikin hedef. Lê em pênûsa xwe li erdê nahêlin, pênûsa apê Mûsa em li erdê nahêlin. Çi zindanê dibe, çi ji derve be, kî derê be em ê vê pênûsê her tim hildin ser milê xwe û rakin. Îro dîsa em vê derê em ê xebatê xwe berdewam bikin. Her bijî çapemeniya azad. Spas dikim ji we hûn hatine vê derê.